Xêr hatên, ser çavê min re hatên. Ez spasiya we dikim. Ji bo birayê min hatine, Xwedê ji we razî be. Em dixwazin ku ji dewleta me re bêjin ka çawa ne hat çûbû Silîvana û li Silîvana hinda bûye va 26 sal 27 salî qediya li wê derê hindaye bê bê guman in. Xeberê nadin bavê mir çû ew bi wê hesretê çû. Dê jî Xwedê dê jî hiştine ji kerba wî. Hema em dê yeterkî ku hestî wî di cîkî de be, em zanin ku sax be, mirî be, çawa be yeterkî em zanibin. Ku dewleta me qanûna ku bi heqiyê bikirina gerekî li ser vî ewkî bisekiniyana. Me bêxwedî nehiştina. Xwedê mezin e, pêxember mezin e, sonda ew ki mezin e, dewlet mezin e, gerekî ser ewka meriv bikin. Têxine ser destê van ebuqata jî qene ebuqat dikaribin xeber din. Nahêlin xeber din. Em he xwe diçin, em ê herin bersiva xwe bidin, em ê diçine Gulîstan Cadesî, em ê her semt em ê herin, em ê dawa ewka xwe bikin, ma yê Tirkê em dê çawa be, ma çika çawa derkeve, ma yê Tirkê xebera wî, hema em xeberekê hilînin jê. Çû wê derê û bi xwedê wî birin, çû nêzika şeş heft heşt meha li binê erdê de dimîne li Sûsayê û wî ji wirê dibin, nizanim îja ew sê heba valî ne. Dibin diçin îja dikujin, dihêlin, çi dikin, çiwa dikin em nizanin. Em dê hew xeberê ji hêltîn. Em dê kesê xebere neda me. Mêvanê çûbû mala xwe min û xerîb bû nizanibû çû Silîman û li wê derê wî girtin birin çûn. Ser Mihemed Zekî Akyildiz xeber da jî tiştekî ew nekirin nexistin li destê me tiştekî ji me re negotin. Me bi gota va li kurê ye mesele ji wa re bigotine wê ji me re bigotine ji me re negotine. Çimkî ku ji wa re bigotine wê ji me re bigotine qurbanê ê negotine. Me her heftî diçin diçin dibêjin xeber didin re bena her carê dawa ewkakî her carê li ser yekî disekinin dibêjin divê ka bira yê terkî zanibin ka li kurê ne kuştine hindan e bêguman in. Nabêjin tiştekî nabêjin. Zanin jî. Zanin jî ne çima ku hinekî ku ceza bihebe digerin wê wan digirin wan. Wan digirin dixine hefsa lê çima ê ku kuştine hinda kirine wela zanin. Û derxin dikarin derxin hema dernaxin serê xwe nayşin. Tek carekî tenê du car sê cara telefon kirin got bira were here eskeriyê. Diya min jî nizanibû Tirkiyeyê tune va girin hêm ke got qê dibê va me wî girtiye werin va me wî girtiye. Kêf kir kêf kir got da got wele va dibê Mihemed Zekî wî yew kirine. Em çûn got dibê bira were eskeriyê tu çî dibêjî çi? Kaş kurê got got xwezî ma te banê bira eskerî bira hefs bûna jî. Me hefsê jî qebûl dikir. Min got wele bira em 25 sal jî tu ceza dabûna te jî vêga tu hatibû berdanê zarok bi hê 16 salî bû. Me ji nava ewkê derxist bi xwedê li ba diyam titûnê danîbûn feqîr bû. Wî derxist got heval mevalê Sofîk dev jê bernedan lê dixistin. Got digot were bigihîje me wî jî digot ez nagihîjime we. Xwedê min ji min re pey dem pê hisiyan got lê xistine. Du care jî lê dabûn min pê nehisiya ku lê dane. Piştî zeman ketiye ca dibê wela hê ji qîza apê min dibêje dibê wela wela Mihemed Zekî gotiye wela li min dane rê min biaqil bû şareza bû. Dibê wela ketine pêşiya min gotiye di vê rê de here got hevalekî min jê re gotiye. Gotiye wela ez di vê rê de naçim tika bisekine ez ê vêga teqê bikim. Trêne derbasî wî alî dibe wa li pêşiya ew ku qurmîş kirine tuzaxê. Şeş heft heb sekinîne lê viyayî ku lêxin. Riya xwe çep dikir, biaqil bû, yanî biçûk bû jî biaqil bû. Û xwedî vî kurkî ken zan çi kirin jê. Ji xwedê heqê me nehêle. Û xwedê ez diçim jî ez bêm hey diyam bavê min dibê neçe jî min got wela ez ê herim. Birayê min hinda bûye dayê min got ne ne heywanek bû hinda bû. Ne ewkek bû hinda bû ku em lê nepirsin. Min got ez ê lê pirsim ama ka hege derket ji xwe derket neket hewalê xwe. Ricifên destên min li ser rûpelekî hêsirekin di rê bê Xwedê. Ronahî qels dibû xofeke dilê min wek bişewite ax. Min her tişt fêm kiribû bi zimanekî lal qêrînek xwe li min girt hawar.